پێدێ و ئالیگرێن خۆ لە باژارێ ڕمێلانێ ڕۆژاوای کوردستانê şêwe û sîstema federalî ku bi navê Federaliya Rojava û Bakurê Sûriyayê ragihand û her yek ji rejîma Esed û opozisyona Sûriyê ew sîstem red kirin. Li gor agahiyên arkê ji bajarê Rmêlanê yê Rojavayî Kurdistanê ku di civîna pêdê û alîgirên wê de sîstema federalî bi navê Federaliya Rojava û Bakurê Sûriyayê hata ragihandin. Li ser wê sîstemê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje ew federalî yekalî ye û divê karek bêhtir jê re bihata kirin û ji ber wê yekê jî bi ser nakeve. Ev îlana federaliyetê jî tarafekî bi tena xwe ve ji cihêtek tena xwe ve vê îlanê dike di baweriya me de yani bi Kurdî em dibêjin beravêtinekî ji vî meşruiyê re me'al esef. Yani ji bedêla em vî meşruiyê qe ji bistewînin û dosta jê re peyda kin bikin waqeek û xastan îro Cinêfê li dare bu heyetül hukm intîqalî wê bê meydanê û em dixwazin federaliyetê bikin bendekî esasî ji binûdê mûnaqeşê û iqrar bi ser hemûmê Sûriya bi vî şeklî bi yek alî ez dibêjin belkî beravêtinekî ji vî meşruiyê re Ji aliyekî din ve hevpeymaniya opozisyona Sûriyayê me tirsiya xwe ji avakirina keyan û deverên xweser li dûrî îradeya gel red kir. Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyayê di daxuyaniyekê de ragihand ku şoreşa Sûriyayê li dijî istibdad bû û armanca wê avakirina dewletek sivîl piralî tê de mafê hemû Sûriyan were parastin û rakirina zulmê li ser gelê Sûriyayê ne avakirina projeyên tekalî û istîbaqî lê piştgiriya çareseriya siyasî û avakirina hikûmetek veguhêz ku tê de rê ji bo avakirina pêşeroja hemû Sûriyan bêvekirin. Hevpeymaniyê her wiha di daxuyaniya xwe de tekez li ser wê yekê kir ku şêweyê dewleta Sûriyê ne yekalî û beşek ji gel yan jî partiyek bi tena xwe diyar dike. Divê piştî danûstandinan distûrek were avakirin û ew distûr wê yekê diyar bike. Ji aliyekî din ve rejîma Sûriyayê ku wekû piştgirê pêdê dihat naskirin jî federalî red kir û got ew perçekirina xaka Sûriyayê ye. Jêderekî ji Wezareta Derve ya rejîma Sûriyayê di daxuyaniyeka xwe de ji bo ajansa rejîmê Sana ragihand ku ew weke hikûmeta Komara Erebî ya Sûrî her hewildanekê ji bo perçekirina xaka Sûriyayê li jêr her navî de ku ew kesên li Rmêlanê çiviyan red dike û ne li gorî destûr û prensîpên niştîmanî û biryarên navdewletî ne. Wê jêdera Wezareta Derve ya rejîmê her wiha ragihand ku tu bi nemayek siyasî û yasayî û civakî û aborî ji biryarên wê civînê re nîne ji ber ku ew ne li gor îradeya gelê Sûriyayê ye. Têzanîn ku pêdê û hevalbendên xwe sîstema rêveberiya xweser jî sala 2013 ve ragihand û heta niha tu aliyekî Sûrî yan jî herêmî yan jî navdewletî îtiraf bi wan nekiriye.